Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu xwişk û birayêt hêja û qedir bilind. Her cihê hêng lêvin silav û hurmetêt me bo we hemiya. Ez li Xwedê dixwazim ew spêdeye spêdekî pir xêr û bereket bît bo hingo hemiya ey gelî bisulmana. Her cihê hing lê bin û li Xwedê dixwazim evê ku nivêja spêdê kire ya Rebî Xwedaya tu dereca û mezin key û rizqê û zêde key û evê ku nivêja spêdê jî nekiriye ya Rebî Xwedaya tu dilê û nerm key bo nivêja spêdê ku ew jî rabîte we ku tu ewro bergiriyê lê bikey nebîte tabi'ê şeytanê. Ya Rabbî Xwedaya her kesê guh li min e û her kesê û peyame jî bilaw ketewe tu miraza dilê û hasil key li dinya û qiyametê serfiraz key mihtacî kesê nekey bes rehma xwe nebî. Ya Rabbî Xwedaya tu ew welatê me jî hifiz key li hemû qeza û belayê dinyayê jî biparêze. Ya Rabbî Xweda tu mindalê me û ew ê guh li me jî ye. Xweda tu salih key bo xatira gewre û ezemeta xwe û axîrû de'wana elhemdulillahî Rabbîl alemîn. Esselamu aleykum duayê xêrê bo me bikin cemaet. Em jî dê berdewam bîn li duayê xêrê bo we. Selamu aleykum.